Hevala min. Xezala Koyê Muzirê. Tu dizanî li welatê min şev pir xweş in. Dema heyv derdikeve li asîman stêrk direqisin. Dema şewqa xwe didin bircên keleha dîrokî, sûra bi şiklê masîpan konandî gan dide dilê meriv. Di her kêliya şevên vî bajarê qedîm de şoreşgerên nemir dijîn. Bêhna barûda qilêşa destê wan tê pozê meriv. Stêrk mil bi mil dikevin reqsê. Kuçe û kolanên vî bajarî tu carî li hember xwînmêjan reş girê nedane. Ew ê girê nedin jî. Tu dizanî çima? Evîna vî welatî evîna dilê dewrêşan e. Di her taya porê edûlan de ji bo kezîbûnê amade ye. Dema edûl bikevin govendê, dema edûl bikevin govendê dewrêş dibin perwane li dora wan. Dema destê evîndaran bigî hev, tu hêz nikare wan ji hev biqetîne. Veqetîn, dûrketin, dijwarî qatqatî dibin. Tirs û xof dimirin, mirin fedîkar dibe. Li vî welatî ji çavan hêstir navarin. Çav li vê derê bi tîra dilê zarokan şewq didin. Zarok dibin sewda, rê li ber eşqê vedikin. Yên ku namûsa me li xwe helal dikin di nêrînên zarokên vî welatî de tune dibin. Ev welat, ev welat ne welatê serî tewandinê ye, ne welatê çokdanînê ye. Ev welat, ev welat welatê evîna dewrêş û edûlan, seqa rimê risteman, çeka destê delîl û çiyageran e. Tu carî ev welat nabe birîndarê destê namerdan. Ew ê her dem serhildêr be û ew ê her dem serfiraz be. Bes, bes bila dewrêş bi erkê xwe, edûl bi hestê xwe bizanibin. Edûl bi hestê xwe bizanibin.